سر زمان هنکی باخوم دخوازم نرخاندنه که سر قباته راست نویسینا کرمانجی اگو حتی نهاتی نکرن بکم شخوا بری ابنا یعنی بو کبش که جه قباته منی ماستریا از اینا پیشکش بکم و که دست بکم کارنو سا بیجن شخوا که کوام همو زنن زمان بو راگهاندن امور کسره که یعنی به زمان راگهاندن نبی انسان وی خواه درده خواه کلی خواه اوینا خواه همو تشتی به زمان دبیجی به زمان درد برینه لی هر کلی yani وقتی گوام به مثلا آخافتن بی problem چی نبی لی گوا مثلا دبی زمانین ویسکی gel preskrip dert kevin yani jber ku zmanên wîskî hinekî jî yani edebiyat hinekî jî zanist e divê hevgirtinek di nav zmanên wîskî de hebe ji ber wê xebatê rastnivîsînê ji bo me girîng in ziman ti carî nê yekser e و زمانی هر ملت کی جهف جدای و زمان بخواه دناف خود نه اکثره برکن یعنی چه زمانی تاکسی هیا زمانی دوک هنه زاروا هنه همو بخواه زمان دینن هولی yani بر ویم نکردن بیشتر زمانی که یک کرتی هیا جدای و زمانی تاکسیش خوب تاکس وگری دایه لزمانه نویسکی یا زمانه استاندارد بجواک و گریدایی جبر ویجی جبو همو کسی گرینگ جبو ملت جبو هفگرتنا ملت زمانه نویسکی یا زمانه استاندارد گرینگ دخباته مده جبر کو زمانه نویسکی یا زمانه standart giringe betir emir ser wan bisekin yani zaravaya yani ne de vokyajı ne zamanı takesi betir zamanı standart anji zamanı viski bu ma giringe yani zamanı standart voki zamanı hevparji tebin afkirin juvalat ki jinav de voku zaravaya kijan berbela bi u serdes bi ev zaman de zamanı standart u pranici jela destilati ve deser valatiyan te farskirin ligerek valatan virangi çebuya mesela gavam Yunani jmezinin am de mezinin Saravayn doğru Arkadya Atika derketiye piş u bu zamanı hevpar anji zamanı Türkiye ve zamanı Türkiye'nin betirdanin و بمن جبو ما جي تجربه كباشا مكاري جوي تجربه سود ورگرن يعني للتركي جي سالا 1911 Ömer Seyfettin Binavi yeni lise votar ki dinvise de kuvara genç kalemler de u bale dikşin ser devokas İstanbul'u و لگوروی گر بخوازن ادبیات که نتوی آوا آمده بافرینن دوی پیشی زمانه کی نتوی به آفراندن یا زمانه کی نتوی بیویستن و یا خود کنجی یاداوی چا بیجم پشترسازی جواد بن و هر سروی دمشن و زمانه دفوکاس استانبوله دوی زمانی هفپار و تالی ادبیاتا ترکی ایران دمینن بسادان زمان اتی ورکراندن و نویسکاری حیا نوبلیجی دستینن yani جبر و tecrübe از باور دکم ویجبو مجی باش بی çünkü واجی زمانی که نو افراند yani beri komari yaji ambijin beri
yeni lisanı zamanı Türkiş bu Farsi ve Arabi ve Kurdi bekdat her çıkası evla bejin Kurdici Kurdici dinavde bu yani zaman ki usav zamanı Osmani pişti kumarin navi bu zamanı Türkiye gelol cema ravşavaya de Kurdi de ravşavaya am çıkası جوی هایدارنیای زمان کی نویسکی یا جی زمان کی استاندارد آوا بکن بیگل کی جی دورن وقتی زنی مثلا kurmancıya bir tipin Latini jawari despet ki bu havari bu Celadet Ali Bedirhan endişe azmen lipeş bu o de havari de legal قاعدين جرامري دي بنجين جرامرا كردمانجي دا جهد دي مجارين راسنويسيجي جلادة علي بدر خان لي بواكي خسر لسر راسنويسين ناي راوستن خباتي راست راسنويسيني هي بيشتي سالي نوتي despet kir. Ya beri salin oti gelo xabat ne ser rastwisi helbet hene. Li ev xabat behtir yani dukovarek de hatına nivîsîn yok nivîseke ya jî em çawa bejin de kitêbeke rêzmanê de hatine nivîsîn bûya way derdkevin pêşberî me. Li piştî salên notî rast xebatên rastnivîsîna kurmancî jî dest pê dikin. Ev kîjan xebatin mesela ji van xebatan dixwazim behsa çendika ji wan bikim. Xebata pêşî gotê qebûl dikirin bingehên rastnivîsandina Kurdiyê ya Arif Zêrivan in. Arif Zêrivan vê berhemê di sala 1970 de diweşînê ji weşanxana neferê Stockholmê hatiye çapkirin. Ez bawerim gelkî nayê nasîn lê ev kitêb ji alî rastnivîsî ve kitêba pêşî ye. Piştî ya Arif Zêrivan yine kitêb ki rêbera rastnivîsînê ya Mustafa Aydoğan in. Ew jî kitêbeke xweser e. Am Mustafa Aydoğan rêbera rastnivîsînê bi koordinasyona malmisanî ji hatiye amadekirin ji weşanxaneya Rûpelê derçûye û di sala 2012 de hatiye çapkirin. Ez ê dawiyê de ji behs bikim lê niha jî ez bêjim Mamoste her çi qas weke kerem kema ya Arif Zêrevan nodu hefte ne? Nodu hefte. notu hefte Wekû heftê ew kir telafûz kir nigo em rast bikin. ne 1997 Belê kerem kema. Vê navberê mamoste star 5 deqîte hene. kerem kema Migo 5 deqîte hene. tamam ya ez ê dencamê de ji behs bikim ya Mustafa Aydoğan jî li gel kaydên rastnivîsê berê xwe dide bitir rêzmanê yani rastnivîs û rêzman tev li hev dibe. Gîno bengî jî belê dikişînê servêya jî duyê baweriyê de me yani xebatên rastnivîsînê û rêzmanê yani rêzman û rastnivîsê ji hev cuda nebûye. û xebat kedî jî rêbera rastnivîsînê ya Komisyona Komxebata Kurmanciyê ya Vakfa Mezopotamyaya ev xebat jî ji aliyê kema gotî Vakfa Mezopotamya ve Komxebata
kurmancı ve hatiye kirin li tiştê balkê şew ku di vê xebatê de bi her awayî naverok û heta pêşgotinê jî dişiya Mustafa Aydoğan bi gelek awayî ji wê necudaye û her wan Mustafa Aydoğan jî ewna jî bi min tiştekî balkêş e. Yani bi her awayî dişmin hev. Ev sê xebatên serekene ji birî van ji ber ku wext jî nîne naxwazim behsa wa xebatê dî bikim. Xebatê bêhtir di kitêbên Rêzîmanê de ceh digirin. Ez niha behsa wan nakim. Tenê dixwazim weke encamê tiştekî bêjim yani çi kêmasî hene çi li gor min çi kêmasî hene. Pêşî ez vê bêjim mesela rêbereke rastnivîsê divê çawa bê. Mesela rêbereke rastnivîsê de divê armaj ne hilweşandina tiştê heyî bê û ew zelal bê. Ev gelkî girîng e. Ya duwa divê qayde bi zelalî bên dayîn û mirov tê de neteqinê û ew rêber ji nakokiyan dûr bê. Gava mesela editöreki, redaktörekî berê xwe da wê Rêzîmanê rehet bikar bê jê sûd wergirê. Qayde bûye awayî zelal bin. û ya sêya jî divê hay ji geşidayan zimên hebe hêmanên ku nû ketine zimên vehewînê û yên wenda hew bikarbîne. Ev na jî dîsa ji bo berhemên rastnivîsînê gelekî girîng e. Mesela xebatê Kurdî çawane yani wextê ku em li gor vana li xebata meyzênin li va xebatê rastnivîsînê bi giştî meyzênin rewşke çawa derdkeve pêşberî me. Ya pêşî ku divê ez bêjim ji salên heştê vir ve mesela xebat hene her kitêb her beşên kitêba lê ev xebat bêhtir weke xebatê Rêzîmanê ne qaydên Rêzîmanê ravet dikin ne behsa rastnivîsê dikin. Weke min kêliya dî jî got tu nikarî rehet ji wa sûd wergirî yani bi giştî wisa yani mesela em bêjin peyvek ew peyv wê çawa bênivîsîne em bêjin peyva her çi qasî mesela gelek rêbera din nayê dîtin ya jî li gel ya jî lêbelê wê çawa bênivîsîn di geleka din nayên dîtin ya jî zayenda peyvan çi ye nayê dîtin. Di Kurdî de zayend jî muhîm e yani di rêberê rastnivîsînê de wê yekû divê ev peyv jî cih bigirin yani. Ya duyan jî Mamoste bibore deqeyekê nav deqeyekê de tu hevbînî spasdar bin. Tamam. û ya duyan jî mesela di zimannasiyê de bi navê qaideya kêmtirîn hewldanê mesela rêbazek heye yani ziman lazim e ziman her tim ber bi sibûkayiyê ve diçe. Lê gava em li va rêberê rastnivîsînê dimezînin bêhtir giran dikin mesela tawangê yek ji van e mesela em bêjin feqê teyra di nav xelkê de weke feqê teyra hatiye nasîn weke feqê teyran em dinivîsin lê gava mesela em îkê jî pê vekin bitewin feqê teyranî şîrbe û tişkî gelkî çewt derdkeve holê yani ev na jî zimên zor dike û ya dî jî mesela ew jî gelekî girîng e tevlaviya termînolojî ye yani wextê ku xebatek dibe xebata dî li ber çavan nagire ya ku berî wê hatine kirin li ber çavan nagire tiştê ku berê hatine gotin hew bikartîne li gor xwe peyveke dî bikartîne yani xwazim bo vê mînakê bidim mesela em bêjin lêkerên garguhêz garguhêz mesela gelek kes vê peyvê hîn bûn lê piştî demekê mesela gelek dem tê vene çibû têper
وقتت كتاب كده بويا وايد كتابات دي ده بواي كده كتاب كده بواي كده بكار بيني terminoloji zor yani terminolojide tevleheviha yani. Evet. و مامۆستا ببوورە دەوێ مداخە بکەم تخوازی ئەو نیقاشانان پێلن بەشا پرس و نیقاشان داویەدا دەستوراتە هەبە tamamlamıştı. Ben duazda ne fazla da kabul onu. ئەرێ مامۆستا ینی وەختیمە تام تمام بوو شوە 15 دقیقە تمام بوونێ İspas. باش Tamam. دەرچاوە ئەم دێ هەموو ڕونشتنان دیسا ئەگەر گوتن هەبن ئەس تنێت خازم تشتێکی سەر پێشکەشیەتە زێدە بکە مامۆستا سپاس بۆ پێشکەشیاتێ چارچۆڤەیە ستانداردیزاسیۆنێدا تو سەر خەباتên rastnivîsîna kurmancî sekînî xebateke dî bi dîsa bi navê rastnivîsîna kurmancî heye ya Halil Aqto نزانم belki te ew nexwast xistibe nav xebata xwe çarçoveyê xebata xwe tinê dixwazim wê jî bîr bînim yanî piyasê de ew jî heye û belê evavêja em dê eger pirsên we hebin Ew nivîsewî derbarê wê de bixwendin di xebatê de behsa wê jî dikim yani. eger pirsên we hebin nîqaşên we hebin yan dixwazin mutaleb bin piştî rûniştinan em ê wextekî veqetînin bo vê yekî yên beşdaran qesta min ew e niha em dorê bidin Doktor Resul Geyîk ew jî heman mijarê ve têkildar ser mînakekê disekine ser standardizasyona kurmancî û her wiha pirsgirêkên wê pêvajoyê dê pêşkêşiyekê bike Mamosta Resul eger amade bî kerem ke مرحبا أنا دنجمتك ألو xweş tê belê kerem ke تمام تمام از دیسا سلاف و گشت سلاف کنم أنا براسي أف كم Mamosta خبات و dîsa أف كونفرانس 15 deqîte hene باشكو ve neborînî تمام تمام ما مستاذ الكيف شبري بكس فاسية ما قيت شما كن شو أم سباسية خد كن أوتشتكي دنجي براسي أف كونفرانس أونلاين لو ما براسي بالكوري خواز بيجم جبو من بو يعني درفتك قال لك باش شما بركو يعني درفتك كويس كشاف بطاري بكم tamam efendim size çıkartıp parve bakım ekranı efendim dakika tamam. Mamsa şahmus ekran teditin. belê em dibînin Mamosta Evet. Bana bakın zan demek Kürt prani demek bejin dereceli demek Kürt prani ser standartizasyonu gelek ahafte nikaş xabat tez tenam dekrin elvedere yani muhasebe ezenek bahsa preskreken pevaş ve standartizasyonu bakım yani bir şekli. Bakın zan standartizasyon bu Kürt'i yektiya zamanı ev yekti buna gelek insana pekti ده همو زمانان ده تقاز جدایه نه زرافه نه انجی بجم شی زرافه ده وقت جهف جهنه شخوا انجا سانتالیزاسیونی اوه bu minakla almış, minak Almanya sıfatında ki minak var. Bejim Avusturya, İsviçre, Almanya'yı ve künzanın zamanı Almanya'yı geçtikte akhaftın. Le PVK kujer ben hohtoç. Yani ve Almanya bilent bejin. De her şey valajit de bistanede perver. De ya xo bir zamanı hohtoç etker. Yani İngilizce var, anji Svedi, Norveç'e gelekene. Çama standartizasyon pek çama pevsiyek var. Hiç buna ku yektiye hep. جاء يكتيد بيد هنا قادان باش خد شيء من السربية بسكن يعني تشتك توريك بتشوف جبونا كل زمانك ستاندرتيزه بقوري هاو جانك وها خباتك ريال سر ستاندرتيزاسيون اللي بي چار پروسس نه یک جوان هلپ شارت نه يعني وكي هرم روف شخر هرم كيل دبجيره بقول سربية دسكنه و پیش فدخم نها با خوی زایی وكي زانن جبر روزنامه یا جبر بر کوفارا هواری yani begişti ne set begişti her ama cezire hatiye bukaranin bakın zanda havare de acı de mana celadet bedirkhani de emrasti çitin mesela vahat bejimle ve deri vahate bukaranin inaka hedi alkeş minakudun aben roşanem ja pişti ve davi kod kırınak despet geç xo af kod kırın tiştek bakın zanın begişti be harfan despet ka haya heboka hayat istedin نهال و داری پسکری که نه دلت کرده یعنی چه مجبور کنه نهال و کنه زنان دچار یا چار لاتین جدا ده زمانی دنته نه خفتن
باندورا وان سر کرمانجی هی اوشخو وکن زانن yani Kürteni kurmancı ne akfın yani vakit zataki sorani gibi hevrani o işte dinci de akfın ya pişti koyam bejine evci diyar bu davi emten kadase emin berfrakırna karin fonksiyonu evçiyen yani evgiş kabaten katine o minaklı ve dere pevaç veya perverdehiyete plansaz kırın ve dere çiçirok çıpırtuk anjim ya ve çava ve şanev ka anjim bejin ben in telefonu çava bu kartel sergiş adsakın o pişti ve tabii ki vakit işte pecrabdı ne koyayım bejin ve evci ve politik cali gel ve hinek tişt benim kabul kırın. Leyli ve deri psikrek ekbini derke ve hem deri meref evçiyem o minan kolu la teki bejin mesela hazır nesed bir susiyem bejin pişti komara Türkiye bu yem yarekti dedi bejin Vahab Karbi'nin icacı berkı fermiyet heye mamosta bedi bistan bedi datke ancak kadendin sosyolingüistik edemciz bejin domain ev domain mecburun yani buna kız manek standart sebebet ve takas pişkir ya onun hebe ko henek tişt ek lezgin rahat beb karanin o haugen bejek bu minakt ve ev standartizasyon bgişti rasmi viseriz mani o ferhenge de derkebe İcal ve dere vakta ko hem de fikrin tiştek derkebe peşame daha var ede en efkat bala celadet kişadiye liser sekiniye o habitiye le efkabata o gelmek binin gelek sal pişti kabata mir detem yani hem bizim avantajı mir celadet bu yani avantajın viç bu yani gelek zamana dizanı bu dukhanda ekolina tkir bir şekli yani rasmi visret manu ferhang Veji car carna tabii ki ne ne bahsa var jipin tiştedin cehennem. Jal vedere havana ben serçe. Jam roft karit ab ke koban veçe yek lazım kol teb karanin ders keve di tişte geçti ders keve. Emin hissa yek bu ne ders keve bu ne tab bu ne evci tişte gele giringe as min hebun anasna ders keve aç herminci asta hinkerne de asta ke rahat o hefar ders keve ko embejin yani o minaklı mevkini bejin vesel batman bejin efsibe cüla merkez bejin vespede yani bir şekli ev var yani varyant nafkode dikoherin İca vaki kul edecme baskıç buna revşa standartizasyon ve yani de rasmi visede peybanda lefkerini de tabii ki bu lefkerini gori bandura alfabe o zaman dikohere o perkalan visindini de yektiek hebeb İca vakta koyam ben ser psikolojinin standartizasyonu yen kade çitat kebe peşeme. Ya bu kurmancız hatta dedim ne hava ki anana yani aryak firmezine berfreye yani tenilmi yine de mahun derin deri ki bu minakle deri ki kurmancı ek juda kazel koseri kurmancı ek juda leni sebine juda leni yate judayım. Evgiş tabii ki bandora coğrafyaya bandora tiştedine bandora sinorene Haya ev kare kulübür tıkın bu minaklı nesebini hem bizim kare kaçak çiftçiye bandur el servis mentkar. Yani yemin mişara ortografi ve alfabe. Yani asli eftüne ben rov buxaze ne xaze ji psikolojik derteş xo evci gire dahi judahi yapmin. Ariye evci bir şekli dugare. Jana vakun zanen Michael Childs otarek xo kubara folkloru zamanda hatı bu yaşandım bahsa hevpar ya alfabe o zamanı kurma citkir tu vakit peşniyaz kırkıdı ve mu kes herkes alfabe dincihim ben tabii evci vakit beni kaşek na şkode gotarde serveje sekinim adı neci persazı terminoloji evci tiştek ingej berko vakit zanım inakek pirba berbela ve demiş bu peyva nike pinike ferhanga da her kim bisi her ikem bis peyvhene. Yeci bilevkirine tabi bilevkirin rov bixwaze nexwaze bandorat işten coğrafyayı o xabat işten cihene. Bu rezmanı jî xabatên yektirin rezmanı gelek domen pirtuk ek borinde gotarek rezmanı de li ser rezmanı o standartizasyonu de ez rastî bitiştiyatım İngilizce nivîskarek pir meşhur Michael Swan Wî digote ew kesê ku rezmanê çêtkin digotenê nivîskarên pirtûkane. Digot ku kesek pirtûkek nivîsî
کره بازار که او ده پیشیا مرد گفت کاره به تشتی گشتی یعنی حتی اینا که پر باکش تا بود که هم گشت زنه استا دسپیک یا انگلیسی ده مثلا بجن یو هی شی وی مثلا بجن وی ورج بود ما بوری ایجاد گوتلی یوترلی گلک باجاران وی واز فرما بر بلافتر لید نویسه ده جی نگرت ما ور بو bu vakçika geçti. خودت ایجا پرسکریکامه هری مزن چیه یعنی پرسکریکا پروردهیه چیما حیاس به نقاش بکنه امبریارا بکنه گر که پروردهی نه به زمانه زکماکی به آنج نه به زمانه فرمی به و چاقه مخابن به پرسکریکا گلک مزن چیما اجبر که او بریارین که تینه گرتن لهوای مینن او بندات بر جمعش خود تونه بنا پروردهش با من پرسکریکه جدایا کرمانجی دنا برای هرمین جدا ده پرسکریکه که بحثا فابیجی کربو ترمینولوژی جی و تشتدنجی ایجانا ها می تشتک بچوت خوازم نور زده بکن با مینک لباشور و روژاوا دو هب سازی یعنی لباشور و که اکادمی لروژاوا جی سرزکه هر دو جی نهاج با بریارا استانداردزاسیون بریارا دگرن yani neci hinek tiştar hatır tkar tabi elbet işte ko bir renten gerçi de kori geçti ben evci nikaş ettiğine jadne kemasya nasina fermiş berk bavek fermiş zaman nay nasine be psikolojik çumat be psikolojik berk yani hinek elektriş de renk tkar me bejin mede saz yani vakfen komele hinek gelekes dere kursal ve deri bisaya hep buna van saziya پرورده از من دکتر لیمی بیشن لسرت تو سازی تو نه کرمان جوور لگوری خود آخفن بنجید بس تمام جداهی جاتشتن چاندی و پو کلتوری نه شوی وکی اون زانین گلک ولاتان شوی هبونا دولتی چی بسای ما مستیم پر گل خو پرورتت کنه تمام خو پرورتت کنه برک وی آوای روشامن وی آوای جد بس تمام کو گلک تشت خاص به حتی وندات به یجبونا و زاگون هبن کنم وانشتا پیش بخن کرم که مامسته بس ما مستا 3 دقیقه هنش کرم آخان آقا 3 tamam spas tamam o psikolojik standartizasyonu ve kime gotu varyasyonun depokiye nezara beyan hene cevana ve psikolojik buna tercih alfabeji band gotarek خود تشتك وان ویسان بود مثلا حرفا ای در عربی دتونه ام ایه بکارتینن با تلکم بین تلکم جبو لینین بین لینین بنا مناکن وینم جبو ویجی ترجیح الفابه گشتی و هنک تشتر حتر بکه بیامن بر هنک سد من کو ام گشت زانن حرفین بدنگو بدنگ بر کدو الفابه لاتینی ده تن ویسان دن پیش نیازمن دم درجی ده ام الفابه لاتینی بکار بینن شو مدیا جهاد ذهبونا وان بكارن نزمانا وان مدیا روشه ده براستی دویجه ده گلک رینگن اvi احتیاج من چیت که او وقتا که مدیا به شکلی بکارتی گلکری مجیتیم و کی ام گشت زانن دسپیک ده کانالا مد تیوی بو سدم که گلکس حنکی خوب پیوند کرد گلکس جی بیش مندی پیواخستن جانا خوب جاب انج بو زمانو زار اینجا داجی راحتی کردم گفت ایجا هپونا مدیا لیتراتوری دناف ده مدیا وری بده که روزنامه بتایبتی وی زمانی بین یعنی ویساندن و بلاف کریم آنان بیشتر لسر جواکا اونلاین نجی امگی راستی گلک وی ساعتین بخوجی بس دمک جبونا چیت بیشتر جبونا رسم بلاف کردن استانداردیزاسیونی جا تشتکیدن همان از بیشتر پسی پروردهی بکنو کرتایی دوی زمان پروردهی به بکرانین لمدیا به بکرانین دادگاهی آنجی دومینه وکی مال وکی جامعه در آنجی جه که انسان دارن بکار بینن از چه روکی در باز بکم چوا در باز بیه و جبو پلان سازی استانداردیزاسیونی دویم دو تشت نیک سازی او پیواجه کم بحث کرده بو ارگانیزه بکه پلان بکه داویجی بر جبو بر بلاف کردن بانکادا بگهرینن yani vaki pevaje encameji ev pevajoya giringe ve misal bisegnen çimaj berko ve pevajoya de ve hevkariyu fam kırna navzara beyan da zedetir bebe gahandım perverde o kadını ve betir bakar ben kerimeci ben azdım en ve be saya viçti ve zedetir bu kavat bebe
شخو وکه تشتک حسی ملی جی اکتیاب ملی بوان تشتا پیک تیبانه تاني تشتكي جيل إذا ذبك ما باناج يعني تاني بريار قرتني أنجي بفتوكان أفتش بيك نايج برشي جبر كان بيجن قالك وشان خانة قالك مديا جان سنة بيج بو قيشة بريار بيقرتن كو قيش بكار بينن يانا كنا بي شكلي بم تاني هم بيجن مدن هاف خدا وهاب بتركيد بنيا كرو قلب الله بكن أو تشتك دستما نكبه لساج ورس باس كنا بانا بمنهم خشيدة ام سپاسیت etken mamostaj bo peşkeşiyata ya kerhati û agahî der. Mamosta Resul ser piskirêkên pêvajoya standartizasyona zimanê xebitî ser mînakên ji bo Kurdî û taybetî jî ji bo Kurmancî. Eger pirsên we hebin wek me gotê piştî rûniştinan em ê ser em ê pirsa wergirin û eger pêwîst be bikevin nav nîqaşan. Niha jî dora pêşkeşiya min û doçent doktor Kenan Subaşi bi navê dersên Kurdî yên hilbijêrkî tercüme û nêrînên mamosteyan mînaka mamosteyên Diyarbekirê ye. Ev xebat min û mamoste Kenan hev re kir lê ji ber derfetên zûmê tinê kesek dikar pêşkeşiyê bike heman demê de di wextekî de. Ew jî ket para min destûra hebe jî dest pêşkeşiya xwe bikim û piştî pêşkeşî dawî bûn em ê derbasî pirs û bersiva bin eger hebin. Xebata me xebateke qadî ya lêkolînî ye me li ser dersên Kurdî yên hilbijêrkî pêtîr bi nêrînên mamosteyan me xwast vê xebatê pêk bînin. Li ser dersên Kurdî yên hilbijêrkî heta niha kêm jî be lîteratûrek di asta gotar û tezên master û heta yên doktorayê derketiye. Di vî warî de xebata ewil ser da Arazê ye ku li ser mînaka Batmanê li ser dersên hilbijêrkî di çarçoveya ji nêrîna xwendekar mamoste û weliyan xebitî bû sala 2014 heta 16. Piştre Racî Karagöz bi xebata xwe ya bigorin Nacî Karagöz li ser perspektîfa weliyan û her wiha ser mînaka Diyarbekirê ser van dersan xebatek kiribû. Şehmus Kurt jî di xebata xwe ya doktorayê ya ku xebateka berfirehtir bû lê dîsa qismek beşek jî li ser tercübeyên mamoste û her wiha bi nêrîna xwendekaran ser dersên hilbijêrkî sekinî bû û herî dawî jî Ahmet Yaşar xebateke masterê di vî warî de kiriye li Zanîngeha İstanbul Yedîtepe'yê. Wek me got ji perspektîfên cuda cuda li ser vê xebatê ser vê qadê tê te xebitîn. Xebata min û mamoste Kenan jî ji çavên mamosteyan ji nêrînên mamosteyan bi ser mînaka mamosteyên Diyarbekirê em me xwast li ser van dersan hûr bibin. Dersên Kurdî yên hilbijêrkî eger dîrokçeyeke Kurd em bidin em dizanin ku ji sala 2012 ve di xwendîngehên navîn ên polên 5 heta 8 de li gor rêzîknameyê eger li xwendîngehekê herî kêm 10 xwendekar serlêdanê bikin tê tevekirin lê gelê wîsayê ev xebatên lîteratûrê nîşan didin digel ku di qanûn û heta rêzîknameyê de ev mav heye jî mixabin di pratikê de di wergirtina vî mafî û bikaranîna vî mafî de pirsgirêkên îdarî û yên teknîk derdkevin. Eger em bere xwe bidin mamosteyên Kurdî berî niha xebatek dîsa jaliyê min û mamoste Nurettin Beltekîn ve me li ser mamosteyên Kurdî kiribû dîsa beşek ji teza min a doktorayê bû me pirsîbû mamosteyî Kurdî kî ye? Çend nasnameyên mamosteyan yan jî çend kategoriyên mamosteyên Kurdî mirov dikare behs bike. Yani nifşê ewil wekî nifşekî xwe direste yani wiyê ku xwe bi xwe
perwerde kiriye dvî warî de Kurdiya xwe pêş vebiriye, Kurdiya xwe yanî wîskî pêş vebiriye û ew tercübeyên xwe derbasî hin kesên dî kirine bi rêya mamostetiyê. Dûra piştî salên nodî taybetî jî vekirine Enstitûya Kurdî Stenbolê û piştî salên 2000 vekirine Kurdî derewand û wan saziyan da hebûna qursa asta mamostetiyê rêvekiriye ku nifşekî perwerdebûyî wek mamoste bê em bêjin qada hînkirina Kurdî û herî dawî jî em piştî taybetî vekirina beşên ziman û edebiyata Kurdî hin zanîngehên Serî Mardin Artuklu, Bingöl û zanîngeha Mûşal Pastanê û derçûyên van deran van zanîngehan wek mamosteyên Kurdî derketine qada hînkirina Kurdî hem di saziyên serbixwe hem mecrayên wekî online û hem jî bi tayîna fermî ve wekî mamosteyên Kurdî li xwendîngehên navîn hatine tayîn kirin. Ev xebata me ji xwe çarçoveya xebata me jî û mînakên ku xebata xwe melser kiriye jî ji van kategoriyê mamosteyan e yanî yê ku derçûyên beşên zanîngehan da û mamostetiya Kurdî dikin. Li ser tercübeyên we û li ser pirsgirêkên we xebitîne. Armanca xebata me ew e ku em hin pirsgirêkên ku mamosteyên Kurdî rûbirû dimînin li ser hin mînakên medyayê û li ser hin mînakên hevdîtinên şexsî de hatine vegotin em diçin gelo ew rastî jî tê serê hemû mamosteyan û wextê ew pirsgirêk tên serê mamosteyan yan jî ew pirsgirêkan re rûbirû dimînin stratejiyên çawa didin berxwe ji bo çareserkirina wan û herî dawî jî nêrînên mamosteyan li ser dersên Kurdî, ser materyalên hînkirina Kurdî û ser xwendekarên ku beşdarî van dersan dibin. Me dixwast vê çarçoveyê de ji bo ve armancan vê xebatê pêk bînin. Rêbaz û çarçoveya me xebateke tasvîrî ye ji bo rêbek teknîka agahî wergirtinê jî me formeke hevdîtinê ya nîv avakirî semi-structural dibêjin ku ji hin pirsan pêk tê lê deriyên pirsên din jî vekiriye me ava kirin li ser bingeha formeke berfirehtir ya ku min xwe di xebata xwe ya doktorê de bikarînaye. û qewareya xebatê jî me mamosteyên Kurdî yên Diyarbekirê yê ku sala 2023-2024 de wek mamoste kar dikin. Çarçoveya me vî şeklî em dikarin behs bikin. Ez lez pêda diçim. Ji bo xebatê me wek mînak deh mamoste hilbijartin ji ez xelet nebim ji 35 mamosteyên ku halê hazir Diyarbekir û qezayên wê mamostetiyê dikin wek mînak deh kesan re me îtîfa kir. Ji wan re heft jin û sê jî zilam in û wek cihê xebatê jî du kes ji navçeyên navendî ne, 6 kes ji navçeyên derveyî ne û 2 kes jî gunda xebatê dikin. Yek gundekî navçe ye, yek jî gundekî girêdayî navçeyeke navendî yan jî girêdayî navendê ye eger hûrgilî tê kirin. Ji ber ku demamekê me ez li ser hin tişta bi lez diçim. Destkevtiyên xebatê eger em ser bisekirin me me got fokusa me ew bû ku pêtir em li ser pirsgirêkên mamosteyan bisekirin yanî ji devên wan tercübeyên wan û pirsgirêkên wan peyda bikin. Di vê derê de ev piştî hevdîtinên xwe me pêk înandin û deşifrasyona we hate kirin. Xebata xwe de me çend kategoriyên pirsgirêkan tespît kirin. Yekî ji we pirsgirêkên îdarî ne yani hin mamosteyan van pirsgirêkan re rûbirû dibînin pirsgirêkên îdarî. Dûra pirsgirêkên hilbijartina dersan ku ew jî asıl wekî jêr kategoriyeka pirsgirêkên îdarî mirov dikare bicih bike û pirsgirêkên materyalan dîsa pirsgirêkên xwendekar û weliyan yê ku dîsa ji hilbijartina dersan û vê pêvajoya hilbijartinê yan jî tercîha hilbijartinê pêk tên
yani asıl مرۆڤ dikare bêtir wek pirsgirêkên îdarî û pirsgirêkên dersî dabeş bike. Eger em bikevin jêr kategoriyên van pirsgirêkan, pirsgirêkên îdarî hin yên ku ji îdareya xwendingeha pêk tên heye, bi rêveberiya xwendingehan, yanî helwestên wan, kirinên wan yên qanûnî û derqanûnî ku wekî pirsgirêk destnîşankirine mamosteyan. Mesela mînakeke eger em bidin, hin mamosteyên ku em bêjin bi rêvebir gava guhertina rêvebirî çê dibe xwendingehekê yan jî mamosteyekî ku di wê derê de dixebite tayîna wî mamosteyekî Kurdî derdikeve cihekî dîtir, ew bi rêvebir piştî wê normê digire yan jî dersê venake, yan jî eger mamoste hebe jî digel ku di rêzîknameyê de cihê wênîne jî gelek müdür û birêvebirên xwendingehan dibêjin em îsal tinê bila pola pêncan dersa bidin, em bêjin polên din dersên Kurdî em venakin. Yani digel ku îzaheka wê qanûnî jî ev wek pirsgirêk derdikevin. Dîsa pirsgirêkên îdarî yên tayîn û normên mamosteyan hene. Yani gelekî mamoste mesela yekû me gel hevdîtîn kiriye 4 sala 5 sala hin mamoste hene 8 sala hema xwendingehê dimînin ji ber ku li xwendingehên din, bajarên din yan jî navçeyên bajarekî de qadro venabin yan jî dersên Kurdî venabin, tayîna wa çê nabe. Digel ku em bêjin pêdiviya malbatî heye yan jî wek kesên mamoste hene belkî bizanin, em bêjin rewşa ewzrê heye. Mesela eger kesek cihekî xwendekarek be yan jî pirsgirêkeka malbatî hebe yan zewac hebe, derfeta tayînê jê re tê dayîn. Lê wextê mesela dibe Kurdî, ev wek pirsgirêkek derdikeve pêşiya we û dibêjin ji ber ku norm nîne yan jî ji ber ku valahî nîne ji bo qadroyan derfet nayê dayîn. Pirsgirêkên hilbijartine Mamoste Şêx Mus 3 deqeyê te hene. malbata ji bo bîrîbûnî ez wextê ser de biçim min bo xwe 4 hesab dikirin malat ava te kir 5. Pirsgirêkên hilbijartine dersan jî wek pirsgirêk biryarên birêvebiran wek me got ew dikarin vê derê de tasarrufeka şexsî pêk bînin. Dîsa terxankirina fêrgehan de bo van pirsgirêka derdixin û her wiha gelek cara mesela forma hilbijartinê de tasarrufê dikin. Ji xwe yani biryara rêveberiyê yan jî biryara wezaretê ew dersên Kurdî gel dersên cudayên wekî matematîkê dersên dîtir tên evcihkirin û ku neyê tercih kirin û gelek caran da tinê ders navê dersê wekî yaşayan diller ve lehçeler derbas dibe, kurmancî yan jî zazakî yan jî dersên dî ji ber ku derbas nabe, welî wê nabînin yan jî xwendekar wê nabînin ku hilbijêrin. Pirsgirêkên materyalan yani hin hem belavkirin û destxistina materyalan da pirsgirêk heye, hem jî yê têne belavkirin ji aliyê qalîte û naverok û zimanî ve têne rexnekirin ji aliyê mamosteyan ve. Dîsa pirsgirêkên xwendekar û weliyan di vê derê de derdkevin pêşiya mamosteyan. Yani hin xwendekar dîsa wek me got asıl bi biryarên îdarî vegirê de ye. Mesela hin xwendingehan müdür dibe îsal bila hemû polên pêncî dersa Kurdî hilbijêrin. Yani forma hilbijartinê dabe jî nedabe jî. Lê bila ye heft û heştê hil nebijêrin em wa ji bo imtihanan ji bo ezmûnan amade dikin. Wextê ku hemû xwendekarên pola pêncî hil dibijêrin di vê derê de hin xwendekarên ku îtiraz dikin hene mesela yê Tirk hene li Hind rewşan da yên zaza hene ku dibêjin em dersa kurmancî naxwazin û heman îtiraz ji aliyê weliyan jî tê kirin. Taybetî jî weliyên ku karmendin yan jî ji derve bajar hatine dibêjin ev biryareka me nedaye, me nehilbijartiye min çima ditin wekî mamoste sujdar dikin lê eslê xwe de pirsgirêkeke îdarî ye û gelek cara heta lêpirsîna û em bêjin serlêdanên sujdariyê jî dewetkirinê jî hatine kirin digel ku ne mesela mamosteyan e. Hatta Mamoste Şêx Mus helwesta weliyan aslê xwe de ne tenê weliyên ku karmend yên mesela navçeya Sûrê, Diyarbekira Sûrê mînakekî me dît ku
مامۆستا دەبێژە وەلیên me zimanê xwe piçûk dibînin dibêjin بله. ê Kurdiye bi kêrê çi tê çi mamê hilbijêrin an jî ji xwe em dizanin hewce nake yani helwesta weliyan ya bi vî şeklî jî tesîrê li vî dike digel Evet. helwesta neyîniya rêvebiran. Ev jî dikeve nav mesela Mamosta Resul û Mamosta Sîdar mesela pirsgirêkên plansaziyê ye û yan statûyê vegirê daye û helbet pirsgirêkên ku şeklî jî me dîtin ku mesela ji xwendekaran jî gelek carat tê xwendekar mamosta re dibe ya mamosta ev ji xwe em Kurdî dizanin yan jî hin kes dibe ya mamosta ji xwe ezmûnê de ev dernakeve em çima wextê xwe didin vê Kurdiyê yan jî mamosta ji xwe ev Kurdiya ne Kurdiya me ye yani ev Kurdiyeka diye tirazên vî şeklî yani ji bo sabotekirina dersê yan jî ji bo biçûkkirina dersê tê dîtin herî dawî jî wek me got stratejiyên çareseriyê hin cara yani helwestên şexsî dixwazin va mesela çareser bikin îknakirina rêveberiyê îknakirina weliyan yan jî danûstandinên pedagojîk li gel xwendekaran bi rêvebazên modern yan jî hin cara hin weliyên eleqedar hene dixwazin weliye organize bikin ji bo dersê yan jî eger pirsgirêkeke mamoste hebe ew welî jê re dibin alîkar ku va pirsgirêkiya xwe çareser bikin û yek du mînekan da mesela mamosteyên ku alîkariya sendîkaya bajarê xwe yan jî navçeya xwe xastine û bi rêya vê sendîkaya xwe ve rêveberî îkna kirine ku ders bêne vekirin yan jî eger pirsgirêkên dî hene bêne çareser kirin. Bereva jî ku sendîka xwedî li wan derneketine jî hene. Hene Ev jî muhakkak hene. înakê bi rengî milaqata da derketin. Yani wek strateji tabii ew sendikayê didin berxwe ka sendika dibe alîkar nava alîkar hin mînekan da bûye hin mînekan da nebûye. Herî dawî jî ser nêrînên mamosteyan dixwazim bisekinin yani dersa Kurdî wekî qebûlek û bilindkirina statûyê di xwendingehan de ew jî mamoste jî dibêjin em vê yekê baş dibînin û ji xwe piraniya mamoste xwendekar û weliyan jî vê yekê dipejirînin digel hin mînakên îstisna. Me pirsek pirsî bû ji wan re yanî li gor we dersa Kurdî gelo hînkirina Kurdiyê yan ya xwendewarî yanî oxuriya zilqa Kurdiyê ew jî dibêjin gor kîtleyê diguhere tabî êdî hin xwendekar hene ku Kurdiya we gelek qelse ji bo wan dibe hînkirina Kurdî yan jî polên destpêkê de lê hin mamoste hene mesela wekî halqa îtîm yani navendên perwerdeye gel mamostetiyê dikin ew wê tecrübeya xwe ya wê derê jî wekî xwendewariya Kurdî pênase dikin. Yani encamên ku em gihîştîne yani giştî hin ciha vederkirina mamosteyên Kurdî tête dîtin helwestên rêveberiya xwendingehan hin cihan erêniye hin cihan neyêniye lê diyar dibe yani ew helwesta bi rêveberiyên müdûran û alîkarên wan sedî sed tesîreke ser dersan dikin eger qebûlbar û erênî bin Hemû mamoste rehet dibe hem xwendekar bi rehetî hem jî welî jî di vê derê de helwesteke erênî nîşan didin lê eger qedexeker û em bêjin nêrênî bin di vê derê de pirsgirêkên dîtir derdkevin pêşiya mamosteyan ku hin cara mecbûr dibîne xwendingeha xwe biguherîne yan jî bajarê xwe biguherîne. hemû mamoste bê îstisna helwesta bi rêvebiran çi erênî çi neyînî destnîşan kirin yani mirov pêm dikir ku bi rastî bi rêvebirên dibistanan di hilbijartina van dersan da xwedî gelek însiyatîvên mezin. Ewna dikarin evî hejmarê pir zêde jî kin dikarin pir jî daxin. û herî dawî jî yanî digel ku ev 12 sala ev ders têne dayîn jî kêmbûna danasînên dersên van dersan e yanî hê jî nav gel de nav malbatan da nav weliyan da yê ku vê derfetê yan jî vê mafî yan jî va dersan nehisin hene hê jî mamosteyan gelekan bêjin piraniyê wan destnîşan kirin ku di derdora xwe de yan jî weliyên xwe de sohbetên xwe de dibêjin ya ma tu mamosteyê Kurdî ya ma gelo xwendingeha me dersa Kurdî jî heye ma Kurdî jî dibe ders
وی شکلی yani ev jî nîşan dide ku hin kampanyayên digel ku van salên dawê dihatine kirin gelek sînordar mane û zêde tesîrawa çênebûye ji aliyê danasînê ve û sibas hevalên hêja mamosteyên Qedir Bilind ji bo godariya we me biçekê demê xwe borand du deqeyan lêborînê dixwazin serî da ji mamoste Star. Belê eger yani pêşkêşiya jî ev qas bû eger hebin pirsên we gotinên we tiştên hûn ser zêde bikin yan jî mamoste Sîdar eger tu bixwazî gotina xwe berdewam kî em ewil mafeya xaftinê bidin te kerem. Mamoste jêxweş. Dengim tê? Belê mos. Min nav beşdara da Kek Mustafa Aydoğan dît hinek rexne li ser rênivîsê yan jî rastnivîsînê hebû. Eger bixwaze beşdar bibe dê baş be her godariya mezkê ez dibêjim. Kek Mustafa dengê me tê te ya na? Mamoste Mustafa min jî dîtibû rastî nizanin hel vê derê yan li vir e lê yani mamoste Avî- Baş onu devam kin eger dengê me Necat derse xwe bilind kiriye kerem ke mamoste heta مرحبا بقدنه مش راز بجم قلت له يعني يعني وقوبة مسلسلة بكي بقدنه yani nizanim mamoste Evet. Sîdar jî qet dersine de inşallah neğayîdib. Verim ya dixwazim tiştekî du dîtenê lê zêde bikim. Yani behsa ve nirxanî lê dikir ya mesela tişkî wek ez kî mesî dibînim yani dva zimanê rastnivîsê ve kitêbên rastnivîsê û zimanê rojname kuvar malper û kitêbê gelek weşaxaneyan hevdû nagirin ser levhatinik çê nebûye û em bêjin gevav rastnivîsîn tên nivîsîn jî hê nivîsîna berê dewam dike yani li gor me divê di ber çava hatiba girtin yani weşaxane çi difikirin weşaxane divê ev jî hebûne û dîsa tişkî weke yani hin pevên wextê bû mesela gava Mustafa Aydoğan marajt kitêba wî ya rastnivîsînê dixwest yani hemû tiştî têde bibînim paşê jî ê din jî lê mesela pevên ku serêkî dêşênin dua direkt rast cih nagirin mesela em ê bêjin her wiha çawa tê nivîsîn cuda ye bi eyê tê nivîsîn yani her wiha her çi qas dîsawlo her çend ji xwe her du li gel digel lêbelê hevdû se hevdû hevû din êku din yani ev najî yani bi bawakî qetî wextê ku di rêbera de cî bigirin û gava keskî nivîskar redaktor ya jî edîtor rehet ji wan sûd wergire ev jî weke kêmaniyekê dît û yani niha ez karim vana bêjim heke pirsên pirsa bin karim wan bersivê bikim. Kek Abdustar ji bo rêbaza nivîsîna bêjeyan ev koma Vakfa Mezopotamyayê ev çend salin xebatekî serbixwe çêdike bi navê Ferhenga Varyantan ez bawer dikim dê hêdiyê ber bi temambûnê ve biçe yani ew wek xebatekî serbixwe dê çap bibe ji bo agadariyê. Mamoste Zülküf xeberan ji vê xebatê jî heye rast bi gelkî sûdwer bê berî wê jî ji xwe weşaxaneya Rûpelê jî bûye wayê ya waryanta amade kirbû bijahidê komîsyonekê ve wek tamamkirina wê û berfirekirina wê çawa ku xebata Kek Mustafa jî pêşî dûr hatibû çapkirin û dîsa bi beşdariya wî digel zêdekirina hinek hevalên din ew xalên ku divê pirtûka wî de
hatibûn destnîşankirin bi destûra weşanxaneyê û destûra nivîskarê me got careke din divê bê gengê şekirin loma te got hevbeşî di navbera wan de gelek e rast e ji ber ku hem nivîskar û hem jî weşanxaneyê got ciyê ku ji nû ve ev kar bêkirin ser xebateke heyî bila biryar bên dayîn ji ber wê ew şibandin ji ber wê ziman jî kêm zêde negwarî hinek şuqa telser tez nivîsiye tu dizanî hinek biryar guherîn lê hinek gelek şî wek heman ev xebata ferhenga varyantê jî aynen wek dewama wê lê de gelek berxiraf e gelek tercihên ku di çapa weşan rûpelê de hatine tercih kirin guherîne ji ber vê min got ez vê jî wek têbînî bibêjim. Mamoste, ez dixwazim bo wê yani pêşniyaz bikim yani ew bu varyanta ji mesela kitêba diya rûpelê yani varyanta rast hemû varyanta dibêjî li gor min di rêberê rastnivîsînê de yani pêşî mesela qaîde mesela rêberê rastnivîsê Tirkî jî mezin qaîdeyên rêzman bi zelalî bên ravekirin û di pey wê re tenê peyvek yani mesela xebateke girîng e lê nehewce hemû varyant hebin ew tiştekî diye yani mesela wana bawaqiya akademîk tişkî wisa bo şêlê wextê rêbera rastnivîsînê bê bi min peyvek bes e zayenda wa jî diyar bike ev pey bila bê bikaranîn û her kes wê nabikarbêne wextê 5-6 pey 10 pey hev tên bikaranîn dîsa tu dimezênê nivîskar li gor xwe yek hilbijartiye yani. Ne yani ev li vir wexta derkeve kek Abdustar li wir peyva serî ew peyva hilbijartiye yên din hemû varyantin nav karekî pir zehmet e tu carekî wê envantera zimanî dertixî varyantan dertixî lê siva roj eger ji bo perwerdeyê bê bikaranîn belkî hemû varyant hewce nekin tu tenê dikarî ew êdî rehet e yani tu peyva hilbijartî rêst kî tu dibêjî vê peybê êdî vêya wayî bikarbînin ew ji bo armancên pratik lê vêya ev xebat biçek ji bo vekoler wê potansiyela ziman jî bibînin yani mümkün e hinek kes bêjin wela li cem me varyantekê bi vêya wayî jî ye ew komkirina wan varyanta jî karekî gelek zehmet e ji ber wê bi min nabin alternatîfê hevdû ev hebe ya ku tu dibêjî ji xwe gelek êsaye ji ber wê mirov dikare bi rehetî derxe. Yani şu mesela şu xebatatiye kirin lê bes mesela wextê te rêberan rastnivîsê nivîsî wextê mesela qaîde te nivîsî piştî te nivîsî wê edî wek kitêbke dî jî karî bê çapkirin ya varyanta ya bimî ya herî baş ew yani bere ya varyanta weke xebatke serxweyeke dîbê û ya rêbera rastnivîsînê tiştekî din ji bo ku tevlîheviyê çênek yani mesela gevanê kitêba rûpelê jî dibêje dîsa bûye wayî ya hemû varyantin ne lazim e ji bo rêbera rastnivîsînê ne lazim e yani yani gor min ne lazim yani. Ka mamoste Necat yê tiştek gotiba we nehîş camîrê baxve. ne heştin mamosta Zülküf Zagbe moderatörü kız desteği koda ve tabii Serok ev Tenê pirs bû bibûrin kelam yani tabii hemen tüket çıkedeci hemen de vaktaki çıkede bu mecbur tabii bu parezeci naş be evdu mamusta ona menvistand و mamusta sidar jina zakatiya xo got le naş be evdu ve kevin ev nad be mamusta sidar jina zakatiya xo got yani ona ve kevin ev tişteki di le tabii ev biyamen insicamcı karakter insicama zamanı kurdi و خبرتن kurdî ji karakter le bele ew cê nikaşe kediye le mamusta Resulce rastî balkişan sermînakê gelkî baş mesela sê dewlet sê netewê dewlet sê dewlet yani bi zamanekî bi devokeke li ser devokekê li hev dikin lê belê Kurd hede em ê bêjin ê bakur tê şikawatine ê başûr mesela de facto dewletin
لسر دبوكي لسر ستاندردزاسيون كي لو ناك نبجي مسألة كمي نظام شيء سباستك İyi Mamus. يعني وقتنا مع متخصص دزي برسا برسم ده بلي وقت درباس بيه جار كدي وقت هات نجم دستور هایی که امجی تشکی بیجن بله Mamus da tabiri caizse Her xabat kir belê serê me kak Mustafa Kerem ke ka tu çi dibêjî? Mamus da Mustafa ji ber ku rûniştina dawiye roja dawiye از زنم جبر و براستی دو درفت چه پیدا نبود که از بشتر ببین ایرو مگو از خواه بگیرم که مانی به برنامه مرحبا جوه همو یادن از گیشتم و بشاکو و بحثا يعني و بشاکو و رخنه خباتن ربر راستی بیسیری خباتن دوی والید چه عرب سریوان چه دم یا راستی عرب سریوانی تشتکی دنه او بهتر باوا که روزنامه‌بانی برای خود مسئله پاراگراف چاواوی تثبیت به نظام چاوا میزان پاشچه به گلکتش دناو هردنه ل آ کو به وشاندنا روپله آ کو نابه ربر راستی بیسیری کو نابه ملسره بوه او بلکی مرکاری و خباتا یکم یاجبو پیشنیاز کرنا ریبرک راستنویسینه آمی پیشنیاز تو دستلات دستیم تونه من خواست پرسک وهاته که به روژوا جواته و اشی به وان فکر خواه بشتاری وی روژوی ببیم و فکر خواه در حق راستنویسینه که Kürdiya kurmancı de peşkeşi civate bikim. U medwe derece gotiyan tu deslat destemi tüne ku ez bejim ev loma min xwespartiye fonolojiye min xwespartiye rezmaniye min xwespartiye gelek qadên bin qadên zimannasiyê ji bo ku ez karim civatê îqna bikim. Muxtar min tiştî gotî min gotî ji ber vê yekê ji ber vê yekê ji ber vê yekê me argûmanên xwe jî xwestî pêr pêşkêş bikim. Ew ne ew tiştê ku biryareke desthilatekê ye ku hêza wê îcrakirinê pêkanînê heye û wan biryarina pêşkêşî civatê dikin. Nav min berê xwe wexta dayî civatê bi argûmana ez bixwazim wan tiştê pêşniyazê xwe bi civatê bidim qebûlkirin ya jî pêşkêşî civatê bikim. Problem ew bû û hûn divê xebata yani wê pirtûka rastî rêbera rastnivîsînê û ferhenga varyantan bi hevdûrê binirxîn ew du tiştê ku hevdû temam dikir. Ew her du tişt bi wî awayî bi wê mebestê hatibûn amadekirin û bi hev re hatibûn weşandin. Niha xebata وقفا مزوپوتامیا یا کو بریا کم خباتا کرمانجی دیدم شاندین جی د اصل خود گویاویه حتی وقتا کو اندبیجن هر دو خبات دشبن هب مره خو سوجدار هستکه یعنی بیشبن هب و چه ببه ا مهم نابروکا وی خباته او تشتی کو لسر ناوی راستنویسینا کردیا کرمانجی هاتی پیشکش کرن چی فکری ول سر هي او مهمه yani şibandın و نشباندن ne kusurike دوی مره ویا دین دربی münakaşeye behele bime ne tiştek ve adın mesela sivik buna zamanı cihat rojevi tamam meyleke zamanın mirovi bir geçti heyeku yani zaman ber bir sivik bunu idare ev kanuna havldana her iki لهجر وساسور قندبه وناد ساسور يدبي ساسور وقتها بحثا في قانون كريه مثلا الزمان الالماني دي تيكو مونوفتون دبن ديفتونك ويغابي وي بحثا قانونا برواجياوي حولدانا هري زيده جي كريه هلبت قانونا حولدانا هري زيده وقانونا حولدانا هري كي مختار دبر هاف ميلا زمانا لا هري كيمه يزويا قبول دكم لكيكو ایرو در روشا کرداده در روشا کرمانجی آخیواده گلو ته کی جان نه جلادتی وقتا کو بریار دایی و گوتی از میرم الوه دره نزانم زمان بوتی هیه
دستلات هي يعني ويشغويش ور او ورد حسبينه ياجي يكي دين رادبه دبيجي فلان دبوك يعني او دبوك دبي دستلاتك دستوي دبوك وقارب تجيبينه اسطنبول وقتها وقوتي دستلات الاسطنبوليه وقتها ما قوتي فرنسا باريس دستلات ليه سويديا ستوكهولم دستلات ليه نكو اوج باجارك دين راستره اجا هرمك دين راستره ده كرمانجيه ده بمه او تایبەتمەندیên kurmanciyê yên bingehîn yê kurmanciyê dike kurmancî û ji zimanê dem vedqetîne heta ji zarabayên dem vedqetîne ew çin me ew hewl da ku em wa bikin esas û di nav devoka de em bêjin mesela dibêjin ku ev tişt nemayê ev qeydaya kurmanciyên êle de herêmê din hene em ê kîjana em ê biryara çi bidin em ê kîjan tiştî bikin bingeh ji bo biryareke rasttir ya jî pêkanîtir em ê çawa bikin min xwe di wî warî de di destpêkê 2012 min pêşniyazê xwe pêşkêşî civatê kir min got wexta ku ez jî bi kitêbekê beşdarî vê prosesê dibim wexta Mezopotamyayê civatek civand ez jî yek ji wê civatê min li wê derê gelek tiştî hatine guhertin eger hûn bala xwe bidinê yani şibandinik wê her hebe lê ê ku naşibin hev ew beşên ku naşin evin hev jî gelekin wekî din wexta Mezopotamya pêr xebateke pir berfireh ya varyantên Kurdiya kurmancî birêve dibe hatî anha qonaxa dawî wan şest devokên din jî lê zêde kirinin yani bêjên ji şest devokên din jî anîn û lê zêde kirinin û heta bi çavekî rexnegir jî berê xwedayî xebata berê a firhenga varyantan û divê jî di hin serrastkirin peyda bûnin bi vî awayî mere wexta berê xwe bidê xebata standardizasyonê niha ne wek welatekî normal ku hûn berê xwe dinê em ne Swêdê ne em ne Tirkiyeyê ne em ne Iraqin em ne Lübnanin em ne Fransan em ne İngiltere'nin ew qas devok ew qas berabûn û tu desthilat tune em divê di rewşeke wiha de hûn berê xwe bidin taybetmendiya vê rewşa îro em di rewşeke wiha de hewl didin ku hevbeşiyên xwe zêdetir bikin ew bû problema me tiştê ku me pêşkêş kirî çi ez wek şexs çi wexta Mezopotamya wek komxebata kurmanciyê di eslê xwe de pêşniyazin tu desthilata wan tune hûn van pêşniyazdan karin qebûl bikin karin qebûl neke ew tiştekî din eger desthilat weş xwe wê qebûl bikira yani wekarî bû rexna lê bigirta le hûn wê mecbûr wek wê binivîsanda lê ana tiştekî wiha tune em di pêvajoyeke münaqeşeyê denin em dixwazin şertê standardîzekirina Kurdiyeke kurmancî amade bikin em şertê kurmanciyeke welatî dixwazin amade bikin ew jî ev ê bi van danûstenayê bi van sempozyûnanê bi münaqeşeyên wan ê bi rexnayan e bi hevdû temamkirinê ne û ev ne pirsa min tenê ne ate tenê ne a yekî din a me gişayî ev ê eger em bikaribin bigêjin qonaxeke wiha û bi ser kevin di wî warî de wê hissa me yê hevbeşiyê a neteweyê xurttir bibe û armanca me tenê ew bû û tu mi dît ku gelek wara de wexta nivîs hat nivîsandin wek ku em hineka mecbûrî tiştekî wiha tune ev pêşniyazê ji xwe de di dawiya pêşgotina her rêberekê jî di wiha tê gotin heger hûn wiha binivîsin wê kurmanciya we xweştir nivîsîna we rasttir û têgihiştbartir bibe me bûya weyî gotî ev pêşniyazin bûya weyî mere berê xwe bidê wê baştir bibe û heger tiştek hebin mere jî karî bi lê zêde bike û bi alternatîfa were û di vî warî de min de heger kekzûrkî tê bîravî di komxebata kurmanciyê de duan civîna de min gelek carî gotiye em rêbera rastnivîsînê tenê qaydeyên wê pêşkêş nekin argûmanê xwe jî pêşkêş bikin argûmanê xwe pêşkêş bikin çima em wiha difikirin bira di binê her qaydeyekê de ew jî bênivîsîn hevala ew qebûl nekir gona ev rêbera rastnivîsînê ye em ê bûya wayî carna hin tiştê Kurd qebûl kirin
لێ وەکی دن نۆرمال وان مەیلا گروپێ دگرانیت کیژان بێ ئەو مەیل کتێبێ دە خۆدای دەر وێ مەیلێک خۆت کتێبێت دای دەر دەبێ مەرە بوویا وایزانە بێ شباندن و نەشباندن ئەس جانا دەبیسم ڕاستی ئەس پرژێ عاجز دەبێت یعنی ئێمەشی دشبێ هەنەکە هەنەکەش دشبێ ئێمە سبێ هەنێک دیژی وێ بێ یعنی ئەڤ نێ قسوورەکە بمێ لەسەر ناڤەرۆکا وێ لەسەر تشتێک و هاتی پێشکەشکردن لەسەر ئەو ئارگومانێن کو ئەو خۆ دەستپێرێنێ و کیژان بمێ تشتێ ئەساسی وەختا کومبەرێ مناقەشە بکەن تایبەتمەندیên کوردیا کورمانجیên سەرەکە divî warî di kîjan bi xebata wexta Mezopotamya an bi xebata min têk çûne yani bûya wê hûn berê xwe bidine hûn ê fêda wê hem li me bibe hem li prosesê bibe. Mamoste Mustafa, spas yani peşê tiştekî bêjim berê yani gelip warî de bi Mustafayê Doğan'a mı bes dixwazim tişkî bêjim yani mesela xebata rastnivîsînê ya Mustafayê Doğan wextê ku derket em gelekî kêfxweş bûn û gelekî xebat kêje bi min xebatek kêje û me gelekî jî zê sûd wergirt mesela yani tiştê ez fikirim mesela xebata yani rastnivîsîna Kurdî ya Wexfa Mezopotamya mesela heft civîna de dendrûyê 3-4 sala de pêk hatiye lê ez bûma ez ê tenê yani heke pirsgirêk hebûna di xebata Mustafayê Doğan de tenê wana ez ê bibim û wê rêberê weke rêberke ku her kes sûd wergirê pêşkeş bikim yani bûya wayî be bi min baştir çê dibû û yeke din jî mesela mamoste dibêje em ez ya jî em bûyê awayî difikirim lê li gor min divê rêberên rastnivîsînê qetiyî bin yani çi qasî qetiyî bin bûyê awayî baştir e helbet desthilat dîne lê lazim em rêzêla bigirin mesela rast e ya Arif Zêrevan weke yani kitêbka kompozisyonê ji xwe min jî di xebata xwe de behs kiriye ergîno pengî divê xebata pêşî lê dibe ku ya Mustafayê Doğan ya pêşî bê qebûl kirin û ger pirsgirêke hebane wana jê bibin û xebata wî weke rêbera rastnivîsînê hatiba Nasîm bi min yani rexne bêhtir vîyarî de li xebata Wexfa Mezopotamya ne ya Mustafayê Doğan lêk vê jî zanibê yani desthilat nîne bes ji ber ku desthilat nîne ji xwe divê em rêzê li hevdû bigirin tişkî ku hat nivîsîn bawayekê em qebûl bikin yani desthilat hebane wî mecbûr bike lê desthilat nîne Estûtiya Parîs Kurdî ya Parîsê çi kiriye ya Stenbolê çi kiriye paşê kitêbek hatiye nivîsîn darê rastnivîsî de ew çi dibêje gelkê mesî hebin weke mezhebê ziman wêne qebûl bikin bêtir wê her kes jî sûd wergirê bi fikra min yani. Usta spas bo te rastî yani odaya din odaya qediya hêviya me ne ku rûniştin bixede mamoste Resul û mamoste yani de dakika keremke li pêşiya xwe binêre yani ji erbê bisekin ne مسكنات دي عربة مسكنات دي لو مستك kerem مساعدة بين جرى بيشيز كك مصطفى بينم ولا لو ما مخصص بيجم جبو خباتي بيشي دست خوش يعني خبات جبل قومجي وكرحنا نيستان دي سر كم خباتا راست فيسنا ياجي نويش بو نبي Rêbera rastnivîsî Ama kutuna fazla bini bir dakika. Rêbera rastnivîsînê نجوز ناخذ او كرتوك او نيا مصطفى ايدوان
او پرتوکیا وقفه لو ما او تشتكو ما مستسدار قوت مثلا پرتوکا بيش يقول نبيستان يمرف دكاري رخنا بكي او ما مصطفى دوام نبيستان يمرف رخنا ياخو بيجير انجين افنجين رخنا ياخو نبيستان دبون او نورمالا لي وقت يقول پرتوكا تج نابي كوم خباتا كي نبيستان وتبيش كوتنجي تناغو هذا وهران مصطفى بيجي مش بيعبدو نا غمل بالي نا بروبلما دور بروبلما يعني بروبلما كي ميثودولوجيكيه بروبلما كي اتيك هيلو ما نابي يعني بي اوي النابي تشتغلوا شويه هنا كي من رخنا جديكن او مثلا ريبازي يعني راس دسيلاتار يمانينا يا كردانينا وقت دسيلاتينا بيجي لوما دبي الغوري بينامرو ريبازي هالبجري ريبازجي ناقو مثلا بيسكس ورنجم هبدوك او جي دناف قدا لهبدوناكن هناك جي مثلا نابي واسره بليوان دكتورن لي بكارناينن يا جي بشرد بيجنن بكارناينن ابج بوي خباتك براستيجي نشكل لما اگر دسلاتي ريما راست تنيه من كارج جوردا كسك شيء فرض بكي لي ريبازم دن هنا مثلا سيمبوزيوم بري بنا سيمبوزيوم كونغري كوم خبات بين كرن دا بيشترى اب نقاش وكا شيكي وكا نيرينان درباسي خباتك ويرنجي بوبا باش ويانجي وقفه مزوبوتاميا ديسا او برتوك نبيسان با وكا برتوكا مصطفى عيدوان بمن ديسا بروبلم تنابو ديسا مروف دكاري بو رخنا بكي بروبلم تنابو لي بروبلم كي ميثودولوجيك بروبلم كي اتيك تنابو الجوريمن جبرغو ايدي مثلا باسا اكاديميا كردي اكاديميسيين كردي كن باسا ريبازين اكاديميك دكن اف بنجم خوازه بدي تناوج كيف خوش وندس لها فرسكرنت وند بيجنتنا اللي بلا جا اواكي فرسكرن جي او هي جي من تويتر ايش من واتساب بقدر حتى نيرين نسر رخناها لما فرسكرنك جي اشخاصي بيجنتنا جي فرسكرنك محله baskısı da bejniya ve avajı farz kırnak ez enerji وكنيرين وكتشافدري خو جوار بيجن ما مستر رسول جي بلا قوتنا خو بيجي ما مستر تمام دور هري داوي بدنت از جيت خازم تشلكي بچوك بيجن ما مستر رسول كرم كي زيت اشتك كرت كي بيجم يعني حتى من سلايتك من باسكت من بحثا هناك بيبا جوادي روكيا ستاندارديزاسيون بكره جوكيم زانن ام بيجن كو روشنامه آزادی رازی انجی هوار انجی ام بيجن پرتوکا هینکری وکی پرتوکا زمان هینکرنی حتی بکارانین ایجا ابری بازک درخست tamam ام بيجن فعلیک ایجا نها ام بيجن واقف تشتکیدن پیشنی از که ایجا تشتکیدن ایجا و شانخانه ام بيجن از حتی کارنا بی انجی بدم آوستا اولیس و میناک آوستا وقتا که تشتکیدن سیر نبینه تو زمانم بچوك تنويسه وكي هواري ليس بحرفين تيبين مثلا تنويسه وزود تشتكي داوية زبج من هذا ما مستشفى مثلا بتوكك تنفسين إجا أمجي نال غوري وأنا بازار غوري خد تنفسين تشتكي وتخازم بيجم شيء مثلا بيواد وبندية هي إجا تشتكي وهاكم مرف فرنسازية تدرج نكر تبين سدما سبندي وشهر بندي وترتيبي إجا لوما يعني وقتها بيواجهك وها تي فرنسازي كرين بمرف بمقاطبة يعني بو مناقضه بيجم يعني بشكل وقتها تشتك چاپ تكن باور بكن ايجا دي اشخاص فكر بعد بيجم زي الغوري بيفانا كي چاپ بكن يعني بس خدمات تبلیغی یک مزن دوما جاوی بس خدمات 45 سال به شکلی تبلیغی چه يعني وكي كهواجي بحث كرن شوي يعني هر غوري خو راسته يعني در بالافكار راسته قريت معنا يعني چيك اخفنا وان راسته جاز بر ويت شتي وهاد بمره फिर बालदा बजबर को खारिज में खारिज सब्रे या ना तबलिग ये मजन में दर कबल يعني انا خوازم فكرش بكم يعني تشتكي يلا دريش يعني رنشتنا كتابي او راحتيا ما يا رنشتنا داوي جي هبو جبروي اف شخاتي قايت كيرنجي دي سبب مينا belki درين نقاشين ديتر وكي از خازم تشتابيجم دواريدا يعني ما مصطفى قلت شباندم نسوجه ازويد هريدا قال ویما راستی بیالی دا یعنی وکهبون یا دو پرتوکان و کو نویسکارجیش خود لجنه نو ده هبه او تو معنی کو لجنه نو او پسند کردن
yani jaliye hin kesên dîtir cihatiye pesend kirin û hin tişt hatine guhertin û wisa çapa duye ya berfireh mirov dikare bibîne belkî tu derê de dixwazî wisa gotiba çapa berfireh belkî ev nîqaş zêde dirêj nedibûn ya duye jî erê desthilata me nîne lê otorîte dibe ku otorîteyên me hebin yani zanyarên ew qas vî warî de ku yê zivannasiyê yên em bêjin akademisyen û kesên dîtir dikarin bibin otorîte yani hemû zanistan jî wisa ye gava kesek otorîte be yek dibe wala ev camêr zana ye em biyawî bikin yani divê mesela plansazî jî de eger 10 kes 15 kes hatibin bahev komisyonek pêkîne ew kes jî rastî jî pisporên qadê bin bi min qebûlkirin yani meyla qebûlkirinê qe nebe hevênî şer e yani xêrtir e ez wesa dibînim mamoste Mustafa ji kerema xwe gelek Kurd Spas û ez pir Kurd. gotina dawî mezinê me em Spas ji bo têbiniyên we, rexneyên we, balkişandinên we. Kêfa min pir tê ku ev çend salê vê dawiye ew tiştê ku di serê min jî debû ku rojekê pirsa standardîzekirina Kurdiya kurmancî têke rojeva vê civatê û ev civat nebêje yekî Mêrdînî nebêje Kurdiya min ji a hekarî baştir a hekarî nebêje ji a dokiya baştir ku em bi hevdûr herkê Kurdiyê me hebe jî kurmanciyê me herêmên cuda hebe jî em li kurmanciyeke welatî xwe rakişînin xwe di gundê xwe de bajarê xwe de di herêma xwe de hefs nekin. Ev pêvajoyeke wiha ye loma taybetmendiyên vê pêvajoyê û münaqeşeyên di vî warî de ji bo kurmanciyeke welatî tê kirin bi rastî kêfa min tîne ev heger ev pêk vê bawer bike ev gaveke qederguhêrê duwarê parastina vî ziman pêşlebirina vî zimanî de û duwarê kurtkirina hisa hevbeş de a neteweyî de ev tiştekî pir baş ez ê adin tiştê ku ez dixwazim bêjim îdî em ketin pêvajoyeke wiha û ev nema derkev divê bige encamekê û em bi hevdûr hewl bidin ku divê pêvajoyê de Kurdiyeke kurmancî ya welatî peyda bibe û em giş herkes li mala xwe li herêma xwe çi Kurdiyê pêvira pêve lê Kurdiyeke me yê hevbeşî hebe kurmanciyeke me yê hevbeşî hebe. Dîsa mesela Wexfa Mezopotamyayê û Komxebata Kurmanciyê bine Komxebata Kurmanciyê di rêbera rastnivîsînê de eyn wiha gotiye. Divê dîsa em gelekî spasdarê Mustafa Aydoğan birêz dikin ku nava vê xebatê de cê xwe wergirtiye. Lê wexta taybetmendiya xebata xwe dibêjî divê me navê me fikrê Mustafa Aydoğan kirî bingeh divê me naveroka kitêba wî kirî bingehên münaqeşeyên xwe û li ser kîjanê civata Komxebata Kurmanciyê li ser kîjanê li hev kirî guhertiyê tiştî nû anîye û tiştekî din ew xistiyê kitêbê îja hinek şibiyan hev bi piranî şibiyan hev ne şibiyan hev ev münaqeşeyeke din e lê 7 sala münaqeşe kiriye 7 sala Kek Mustafa netxwest dest ji vaya xeber de me bi zorê me vaya wî kir ve. Ne wisa kek Mustafa? Elbet. Yani Loma Wexfa Mezopotamya bi rastî yani ez ne birêvebirina wê demim ez ne tu eleqa me tenê ez beşdarî ez endamekî Komxebata Kurmanciyê min Wexfa Mezopotamya karekî dewletane kiriye û dike bi min pêwistiya me bi dezgehên wiha yên ku tu dewleta me tune nihal vê derê li Bakurê Kurdistanê bikare bi wê fonksiyon nehêle vala bimîne bine yek jê hawar bû ya qonaxa duyem rojnameya kurmanciyê bû ku bi xebatên grupa kurmanciyê derket ortê ku xwestin tedî modernîze bike rastnivîsîna kurmanciyê ew jî qonaxa duyem bû bine ev qonaxa sêyem bi şertê bi peydakirina şertên ama kurmanciyeke welatî
ve tê diyar kirin ev jî ev qonak bi serketina wê bine her qonaqekê bine celadetî û hawarê di dema xwe dirolîst. Di salên heştê di wexta tiştekî tu devera tu nebû grupa kurmanciyê ve li gorî xwe bi rojnameya xwe kurmanciyê û xewatê xwe grupî rolek lîst. Aniha îşa ev münaqeşeyên me yên amadekirina şertên kurmanciyeke welatî wê roleke xwe bilîzî û di warê parastin û pêşvebirin û kurtkirina hevbeşiyên Kurdan de wê bi rastî roleke sereke bilîzî em giş bi hevdûre bi fikrên xwe bi rexneyên xwe balkişandinên xwe têbiniyên xwe beşdarî vê prosesê bibin kêfa min tê xortên wek we belkî gelek ji we piştî ku em mecbûr man welatê xwe terk bikin hatin dünyayê aniha ew xwediyê vê meselê ne kêfa me pir tê bi rastî xwedê kêfa we jî bînin. Spas mala ve ava û mala hemû beşdaran ava yani vê derê ez mecbûrim êdî biqedînim ji xwe niha dihat qeydkirin ez qeydê jî disekînînim